Berî çendekê hikûmeta Iraqa Federal biryar dabû her 19ekê vegerîte ve dê harîkarî bo hêne dabînkirin, bi taybetî Wezareta Kar mûçe dê bo hêne dabînkirin, evê halê wan nexweş e. Lê ji layê Rêveberiya Koç û Koçbera û Bersivdana Qeyrana û Wezareta Koç û Koçbera ya Iraqa Federal hemahengî me gelek da kiriye û hemî bi zav hatîne kirin. Ev biryara nûke ya bûye biryareka resmî û ya tesbît bûy li kempa Kebertu êk du şariya yê dest şêxwan yê dest bi karê xwe dikin û heta nûke zêdetir 16,000 nefer hatine tomarkirin û navê wan tesbît bîne hemî jî bi rêka elektronî ev bername tête kirin û înşallah hemî dê bi rêka Wezareta Kar mûçe guhêne dabînkirin. Ev bername haliyên heta nûke xaseten ev afretê telaqdayî ev kesanê zelamê wan nemabîtin kesê pîremê pîrêjin pekkeftî seqet heta nûke şimûlê wan e dikin.